Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê min pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şeşê meha Remezanê ji sala 1440 ê hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam roja sebtê li gundê Xelîla piştî mêja nîvro em vê dersa hicra bi salhînê dixwînin bi Mala Muslîm re. Dibê Rebbê alemê di suretê Şuara ayet 215 de wiha kerem kiriye, Wexfid cenaheke limen ittebeake minel mu'minîn. Ev di behsa ê serok û mezin ji wan kesê ku di bin emrê wan de ne, di bin destê wan de ne bila çilo bi wan re muamele bikin. Yanî tu karker î, tu xwediyê îşekî, tu xwe mezinekî, di bin destê te de hinek hene. Mesela dê û bav di bin destê wî de pîreka wî zarwê wî hene. Wê zarwê xwe re çilo bê. Xwediyê îş ê şirketê wê ji we îşçiyê xwe re wê çawa bê. Mezinê dewletê wê ji miletê xwe re çilo bê. Erê walî ji ehlê bajêr re wê çawa bê. Bismillahirrahmanirrahim bê wexfîz ya Muhammed nivz bike. Cenaheka baskê xwe pirtê xwe bitewêne lîmen ji wa kesê ku ittebe'eke mînel mu'minîn ji wan bawermendê ku li pey te hatin ku tabi'ê te ne xwe ji wa re kêm bike xwe ji wa re nizm bike. Ne ku yanî mana tê bê ez mezinê wan im îcazê mezinatiyê li wa kim zilmê li wa kim xwe ji wa re hişk bikim gotinê xwe sert bikim na. Ayeteke dî suretê Nehl ayeta notî dibê Inna Allahe muheqeq Allah ya'muru bil adli wel ihsanî Xwedê Teala emrê bi edaletê dike wel ihsanî emrê bi qenciyê dike ihsan yanî her tiştî mo xweşik û spehî bike we îtayî zil qurba û dana xwe yî aqrebaya yanî miho tişta bidê aqrebayê xwe We yenha û Xwe Teala nehiyê dike, qedexe dike, heram dike anil fehşayî, nehiya me ji fehşatî û çepeliyê dike, wel munkerî û ji çiqa tiştê munker ê guneh, wel bexyî û ji zulmê. Fehşayî, bêheyayî, bêedebî, zina, tazîtî, çiplaqliqî, rûtî, bêheyayî, bêedebî û munker çiqa tiştê guneh û bexî, zulm, Yeîzokum Xwe Teala waaz û nesîheta li we dike, leellekum tezekkerûn, dê hêvî heye ku hûn ji xwe re Tezekur bikin û bîranînê bikin. Erê. Kurê Umer Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîstî qûl got kullukum ra'in hûn hemû şivan in. Yanî yekî ne şivan nîne. Hûn hemû şivan in. Her yekî ji we şivanê tiştekî ye. Ê we kullukum hûn hemû jî mes'ûlun an re'iyetihi. Î mes'ûl û berpirsiyarê ji wayê got di bin kontrola wî û di bin şivantiya wî de ye. Di bin xweyîkirina te de ye. Mesela, El Îmam, mezinê dewletê, xelîfê Îslamê, ra'in, ew jî şivan e. We mes'ûlin û wî mes'ûl e an re'iyetihî, mes'ûlê ji re'iyeta xwe ye. Ji vayê ku di bin emrê wî de ye. Mes'ûlê ji wa ye. Yanî heq û hiqûqê wan divê ku tu pêk bênî, xizmeta wan tu bikî, zulmê tadeyê li wan nekî, bê çi xizmet ji wan re lazim dibê, çi ji wan re dîn û dinya wan û axireta wan re çi îcab dike divê ku bikî. Werreculu ra'in, zilam jî şivan e fî ehlihî di malbata xwe de, nav zarokê xwe pîreka xwe de. We mes'ûlun an re'iyetî, ew jî mes'ûlê ji wezîfa xwe û şivantiya xwe ye. Guhdarê mala xwe û zarokê xwe pîreka xwe bê, dîn û diyaneta wan e ji wan re bêjê, îslama wan ji wan re bêjê. Bê çawa dê û bav li ser dinyaya zaroka disekinin wa dişêne mekteba wa xwedan îş dikin, 20 sala wa dine xwendin, şev û roj, şev û roj, şev û roj wa dişêne mektebê û li ser mekteba wa disekinin. Ji vê zêdetir, ji vê zêdetir divê ku dînê wan jî ji wan re bêjin. Hema kurê min mêşka. Keça min xwe binixumîne nimêja xwe bikim xilas. Ê îdî ew dê bav yê bê wele min ji wan re got. Ka tu çi ji wan re gotiye? Ê de ka kurê xwe neşêne mektebê, keça xwe neşêne mektebê bê keça min xwe bielmîne xwendinê, xwe bielmîne nivîsandinê û li mala xwe rûnê. Wê elmê, wê bielmê nivîsandinê û xwendinê. Wê bibe di dinyayê de xwedî meslekek, pere, qedr û tiştek. Na. Tu li malê tu wê neşênî mektebê û keça min bixwîne, kurê min bixwîne. Tu mesleke dunyewî, perekî dunyewî bi dest nayêxî û naelmî tiştekî. Lê em çi dikin em hêj pênc salî ve ma dişêne mektebê heta 25 salî. Em 20 sala wan dine xwendin. Ji bo elmandina îslama wan jî divê ku em wilo wan bişênin. Em wan 20 sala ji bo dinyayê, ji bo mektebê em wan dişênin mektebê. Wan wilqa mesref û tabê bi wan re dibînin. Ji bo ku bielmê dînê xwe jî gerek pênc şeş sala wan bişêne feqihtiyê. Em bişêne cihê ilm ber destê melayekî, alimekî ku bielmê ilm, bielmê dînê xwe. Ha gava em wê wezîfa xwe nekin, gunhê wan sipê me de ye. Wel meratu raiyetun, pîrek jî şivana fî beytî zewcîha, şivanê mala mêrê xwe ya. We mesûlen we mesûletun an raiyetîha, ji wê şivantiya xwe mesûl e. Gava ne guhdarê mala mêrê xwe bê, ne guhdarê zaroka bê, ne ne guhdarê mal û milkê mêrê xwe bê, pê gunehkar dibe. Wel xadîm û xizmetkarê wê cihî ra'in, ew jî şivaneka fî malî seyîdî di malê mezinê xwe de. Tu deverekê tu xizmetkar î. Tu şivanê wî malî. Gava tu xayîntiyê tê de bikê, tu guh lê nekê, xwediyê mal ne li wir e, teslîmî te kiriye. Tu guh lê nekê, guneh stûyê te de ye. Mesûlê ji wê şivantiya xwe ye. Welhasil we kullukum ra'in, hûn hemû şivan in, we mesûlun an ra'iyetihî, hûn ê ji şivantiya xwe ji ê bin destê xwe re hûn ê wene mesûl kirin ka heq û hiqûqê we, wezîfa xwe we kiriye an na. Ebû Ye'la Ma'qilê kurê Yasir Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîstê qûlû, Ma min ebdin yester'îhillahu re'iyeten, Nîne ebdekî ku Xwedê Teala wezîfekê bike destê wî de, wî bike mezinê tiştekî, bike serokê tiştekî û yemût û ew şexs jî bimrê, roja ku bimrê û xayintîkek kiribê, wezîfa xwe pêk nanîbê, sixtekarîkek kiribê, ew însanê di bin emrê xwe de xapandibe, wezîfa xwe tam li bara wan nanîbê cih, îlla harramallahu aleyhil cennete wê Xweda Teala cennetê li serê heram bike. Di rîwayeteke dî de gotiye, Însanê ku Xwedê Teala wezîfekê bike destê wî de û felem yuhitha bi nushihî bê çilo baş a wê wezîfa xwe wilo bi cih neyênê ew bêhna cenetê jî nake. Di rîwayeteke Muslim de gotiye, Nîne serokekî ku bibe wezîfedar ma min emîrin ku yelî umûrel muslimîn Nîne amirekî, emîr û serokekî ku mezinatiyê li îşekî mislimana bike û ji bo wana xwe neyêşênê, nexebitê û ji wan re baş nebe, îlla lem yedxulu me'ehumul cennete bi wî qewmiyê xwe re naçe cennetê. Divê ku tu xwe li ber wa biêşênî. Tu xwe di ber wî îşî de tu xwe biêşênî. Naxwe wela zû me walî me qaymeqam me cumhurbaşkanî me başbaqan û me serok êdî ez ê mala xwe rûnim bila xelk ji min re bişixulin û kêf kêfa min bê bixwim vexwim bigerim û her kes bimê xizmetkarê min na divê ku tu xwe bite'bînî. Serok gerek e ji miletê xwe bêhtir te'bê bibînî. Ya milet nan û pîvazê dixwe, serok sed texlîtê goşt, texlîtê goşt dibe. Ê ka çê dibe? Milet bi şekala qetayî û bi cilê perqitî îş dike, xwêdanê dirjênê, ji nû tasek şorbe ya dest dikeve ya dest nakeve. Ev êdî bitir û betal e. Rojê sed şekalî Di ceribê dikê lingê xwe de ew wilo çênabê. Êdî Hezretê Omer jî sêda yek diçe deverekê hûngivî û tiştine dî jê re tênin dibê ma ehlê wê dê jî ma hûngivî wa dixwin ma eynî vê xwarê dixwin bê na dibê naxwe ez jî vê naxwim sêda. Çênabê. Milet ê ka niha li mezinê dinyayê mêzênin. Miletê wa çi halî de ye? Û heme ê ku bibe belge başqanî, qaymeqam, walî û ji wê bigire heta ku êdî bibe çiqa rutbe, midûr û êdî zêde dibe zêde dibe heta êdî bigihê cumhurbaşqanî, başbaqan, miletwekîlî, baqan e. Xwarinê ku ew dixwin xwarinê ku milet dixwe eynî ye? Na. Erebê ku ew lê siwar dibin û erebê ku milet lê siwar dibe eynî ne? Na. Cilê ku ew li xwe dikin yê ku ew li xwe dikin, xaniyê ku ew tê de dimênin yê ku milet tê dimênin eynî ye? Na. Kêr nayê. Ev ne edaleta ye. Ku edaleta îslamê bê wê weke hevdû were. Weke hev lê nayê. Ji bo ku îslam ne hakim e, edaleta ne ne edaleta îslamê ye. Bên mêzênê ê feqîr Kêloa pîvaz em dest nakevin. Nikare kêlokek pîvaz bikire. Kêloa pîvaz ev 10 milyon heye. Yaw pîvaz bi dest nakeve. Got yaw nan û pîvazê bi xwe jê re xêra Xwedê ye. Kêla pîvaza bi deh milyon e pîvaz bi dest nakevin. Lê ji waliya û qaymaqama û cumhurbaşkanî û başbaqana bigira sed texlîtê goşt nana dibêjin bi 500 texlîtê xwarinê di meclisê de tê çêkirin bi em mine heyrê em zanin ji xwe re kîjanê bineqêne. Hengî 500 texlîtê xwarinê goşt me re çêdibê. Açık büfe. Ha, eşkere eşkere gotin. Mezinê dewletê gotin. Got 500 got hengî di liqunta yemexana meclisê de got 500 texlîtê xwanê got hene got em nizanin kîjanê bineqên got em mîna heyirî em nizanin kîjanê ji xwe re bineqêne. A bi 20 milyonî deh texlîtê xwarinê li wê de dixwin. Sêniya goşt ser birincê Bi pênc milyona bi şeş milyona ye. Û ê feqîr bi kêlogek pîvaz bi deh milyona bi dest nakeve. Ê ka çilo çêdibe? Ê çima û eynî go ez pîvazê bixwim û goşt bixwim. Ka êdî çêbû? Aîşe Xuda jê razî be dibê min ji Resûlê Xuda bihîst. Yeqûlu fî beytî haza. Hat vê mala min de min ji pêxember bihîst. Hat vê mala min de min ji pêxember bihîst got Allahumma men weliya min emrî ummetî şeyen kesê ku ji îş û wezîfa ummeta min bibe mezinê tiştekî îşek wezîfeke kete destê wî de û û feşeqqa eleyhî û ew jî li ser wan giran û asê bike ya Rabbî feşquq eleyhî ya Rabbî tu jî li serê giran û asê bike. Lê kesê we min welîye min emrî ummetî şeyen kesê ku ji îş û wezîfa ummeta min bibe serok û mezinê tiştekî îşek bikete destê wî de û ferefeqe bîhî û ji wan re bi nerm û bi şefqet û merhemet bê ya Rabbî tu jî ferfiq bîhî tu jî jê re nerm û bi şefqet be. Ev dua Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji wan re kiriye dua Pêxember ji wê qulibê. Ebû Hureyre Xwedê jê razî be dibê Resûlê Xuda gotiye, Benûsraîl, kanet Benûsraîl, Tesûsuhumul enbiyau. Yanî pêxember mezinê wan a bûn. Yanî îş û serok û mezinatiya Benûsraîliya di destê pêxembera de bû. Yanî mezinatî li wan dikirin tesûsuhum. Seyîdîtî mezinatî li wan dikirin el-enbiya û pêxember. Kullema heleke nebî çiqa pêxemberek miribana xelefehu nebiyun pêxemberekî dî dibû xelîfê wî. Lê belê we no la nebiyye ba'dî lê ê min di pey min re pêxember nînin. We seyekûnu xulefau wê di pey min re xelîfe hebin. Feyeksurûna wê zehf bibin. Ê qalû gotin ya Resûlullah fema te'mirûna hingî te emrê me dikê ku em çi bikin? Qala got ewfû bi bey'atil ewwelî fel ewwelî. Bey'ata ê ewil û yê ewil bi cih bênin. Heqê wana bê çi ye bidine wana û wes'elullahe lezî lekum û heqê xwe îstû wan Yaw heqê wa xelîfe bê çi ye? Îtaata wana ye bidine wan. Heqe ku milet bi ya xelîfê îslamê bikê. Ha wî heqî bidine wana, lê heqê xwe ê stûwa de ji Xwedê bixwazin. Lewra fe innallahe saîluhum amma ister'ahum wê Xwedê heqê we ji wa bixwaze. Û Xwedê Teala ji wan bixwaze wî tiştê ku kiriye wezîfa wan, kiriye destê wan de, wê Xwedê Teala wî heqî ji wan re nayê. Yanî mana wê çi ye gava em mezin, mezinê dewletê, mezinê misliman e, gava heqê milet pêk neynin, wê Xwedê Teala ne hewcê hûn heqê xwe ji wan bixwazin. Wê Xwedê wî heqî ji wan re nahêlî. Û namênî jî. Ka dêna xwe bidî da vanê guhal û mezinatiya milet dikin û dixwin û vedixwin û û xezîne hemû di bin destê wan de ye. Ka tariya emrê wan mêzê ne bû çi? Hê li vê dinyayê jî Xwedê Teala ji wan re nahêlî û ji xwe dê li axiretê ezabê giran li axiretê lêviya wan e. Azê kurê Emr Xwedê jê razî bê dibê dexele ala Ubeydullah bin Yezîd pêxember ev Aiz çû cem Ubeydullahê kurê Ziyad. Jê re got ey kurkê min û min ji pêxember bihîstiya digot pîsê şivana el hotamena. Emanet da tu ne ji va bê ya. Mezinê pîs kîn in ê hotamena. Ew ê got qewmê xwe diperçiqîne, binpê dike, eziyetê didê wan. Yaw mezina wilo bûya Yaw çima dikin ku milet kêlokek pîvaz bi zehmetî bi zorî bikirin? Kêlwa pî çima dikin ku kêlwa pîvaza çê 10 milyona 15 milyona? Çima dikê ku kêlwa bacana diçê 15 milyona? Ê? Patat, bacanê reş, bîber. Ê? Çima yanî ne bi rehetî? Ya bila li ber nanê xwe pîvazeke rehet bixwe ya. Heyra wî goştê ku tu dixwe em wî goştî naxwazin. Hema bêhne ku em li ber nanê xwe pîvazekê bixwin. Ê çima tu pîvazên me biha dikî? Yanî li vir de meselekek heye. Ava milet perçiqê ne. Ê çima perçiqê? Serê her tiştî ji ber ku îslam ne hakim e. Ya ê ku di 5 kîlometre di binê erdê de di madenê de komir derdixê. Sibê heta êvanê xwêdanê dirjên û mesaiya jî dikê. Maaşê wî milyarek û nîv du milyar in. Bi wî nikarê herê kêlokek pîvaz ji xwe re bikirê û çima yê got tu îşî nakê qutr û betal a? Tirlyoner li ber destê wî ne. Ya ew çilo çêdibe ya? A sibê heta êvanê ez xwêdanê dirjêm. Nanê ku ez dixwim jî tevî destê min î komir a. Rûyê min komir a ez bi wî destê çepalî ez nanê xwe dişkênim û pîvaza xwe dişkênim ez tevî komir ez nanê xwe ez dixwim. Wî nanê bi tevî komir ez dixwim. Tevî toza komir ez nan dixwim. Û çima wê ku li î bitr û betala tê şînakê xwêdayê narjênê li Mercedesê, li Audi, li erebê Passata siwar bibe û sed texlîtê xwarinê li ber wî bê û herro bedlekî gumlekî 500 milyonî, bedlekî bi milyarek û nîvê li xwe bike, şekala bi milyarekê bike ningê xwe de û sed texlîtê xwarinê li ber wî bin. Çima ew wî wilo ye û çima ez jî wilo me? Ê ev çilo çêdibe? Sebebê wî ji bo ku Îslam ne hakim e. Edalet ne edaleta Îslamê ye. Ha sebeb ev e. Ev Ubeydullah ev jî qey serokek bûye, waliyê derekê bûye. Îdî em Aizê kurê Emr ew jî eshabiyê pêxember e. Diçê ba wî walî dibê emanet miş pêxember halo bîstiye ha pîsê şivana ê ku miletê xwe biperçiqênî. Emanet da tine ji wa bê ha xwe ji dûr bike. Em vê jî bêjin xilas bê. Ebû Meryemê Ezdî Xwedê jê razî bê bavê Meryemê dibêj Muawiye re gotiya min ji pêxember bihîstiye yeqûlu men wellahu şeyen min umûr muslimîn Fe'ehtecebe dûne hacetihim we xelletihim we feqrihim. Erê. Kesê ku bibe mezin û serokê wezîfedarê îş û karekî misilman e, yanî wezîfekek kete destê wî de bû wezîfedar, yanî walî, qeymeqam, midûr, evana xizmetkarê milet ne, divê ku Yanî başbakan, cumhurbaşkanî divê ku evana xizmetkar bin. Û fe'ehteceba Xwe bidê alîkî dûne hacetihim we xelletihim we feqrihim, îhtiyaciyê wana pêk nênê, feqîriya wana pêk nênê xwe jê dûr bikê, wê Xwe Teala jî ihteceballahu dûne hacetihi we xelletihi we feqrihi yewmel qiyame. Wê Xwedê jî roja qiyametê bibê perdekê bikê navbera wî û îhtiyaciya wî û feqîriya wî. Îdî dibê feceale Muawiyetu reculen ala hewaici nas îdî ser vê yekê Muawiye jî rabû însanek wezîfedar kir ku hera di nav milet de bigere ka îhtiyaciyê milet çi hena, îhtiyaciya wan çi heye. Yaw ne divê ku ez ji vê dirê ez herim bêjime belediye başxane ez bê ava me teqiyaye ava me nîne. Çima ez gerek ez herime ber deriyê wî were ava me çêkem. Ne gerek ez herime bay qaymeqam û walî ceyrana me ev heftîka terefê me şewitiye. Ne gerek ez herim jê re bêjim. Divê ew her tim bigerin ka ceyrana me qut bû an qut nebûye. Divê ew li me bigerin ka filan tişt kêmayiyê we heye an nîne, asfalta we, riya we xira bûye, xira nebûye, ka filan tiştê we heye, filan tiştê we nîne. Çima ez herim li ber li ber deriyê wî ez bigerim? Niha ez ê mala xwe rûniştî bim bila ew wezîfe, bila ew bi xwe bi şexsê xwe were bigerê. Bila were bigerê ka ev rê xirabe ye na xirabe ye, ceyrana vê dirê heye nîne. Îdî sed yanî xizmetên milet îdî bê çi ne. Xizmetên milet îdî bê çi ne. Hemû a. Îna behsa av û ceyranê û rê dikin yanî ne got yanî ev her sê tenê. Divê ku em werin bipirsin. Ne got em herin em bê ya û bi heftîka terfê me şewitiya me bê ceyranê. Na. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rebbê alemê ye.